Hevrê mamoste Kenan, mamosteyê bîrkarî refa 10. Îro waneya me ser hîndariyê waneya yekem ji beşa yekem waneya dewam din biborin. Pirs cema ya yekê bên bersivên rast bersiva rast hilbijêrin. Ya yekê dibê komika sifrên fonksiyona fx yeksanî negatîv 3x kîjan ji ve ya rast e. Wek ku me nas kirî me fonksiyona xwe kir yeksanî sifir. Ango tê bi wateya negatîv 3x yeksanî sifir encama wê x yeksanî sifir. Bersiva rast sifir mer derket. Pirsa duya dibê komika sifrên fonksiyona cx yeksanî x hevdanî x dan derxistinî 2x komî yek. Li vir şagirtên me, li vir ji pila duyem e û ahenga damiye em karin vî rengî deyîn x hevdanî x derxistinî yek sergeh dido. Dema bikim sifir bû hevdanek yeksanî sifir yan x yeksanî sifir û ji vê kevanê yan x yeksanî yek e. Di hejmar bi mer derketin tê bersiva rast sifir yek. Ya siya. Divê awayê herî sada ji fonksiyona hx yeksanî x derxistinî 2x belavî 2x mercek dane me x ne yeksanî sifir be ji ber sifir paranê dike sifir çê nabe. Dibe awayê herî sada. Em li alîkî deynin x dan derxistinî 2x belavî di 2x. Li vir paran endamek tenê em nikarin sada bikin tiştekî. Lê li vir em bînin x hevbeş e. Karin deynin x hevbeş dimênê x derxistinî du tev belavî di du x. Li vir kurtkirin çêbû x bi x re çû ma cema x derxistinî du belavî di du bersiva rast ya siya ye. Pirsa çara dibe heger ev kert vajiya vê kertê bê. Ev kert vajiya vê kertê. Wê demê a yeksanî çiqas e? Dibê vajî li gorî em zanin vajiya kertekê em par dixin paran û paran dixin par. Em werin çêkin x derxistinî sê belavî x komî do vajiya wê Divê x komî du belavî x derxistinî sê. Em beramberî vê deynin paran yeksan in x x yeksan in wê demê dimîne negatîf a li vir pozîtîf dido ye. Em karin vê vî rengî deynin x derxistinî negatîf dido. Em bi hev re hevokkirin bikin. Negatîf, negatîf ango a bû yeksanî negatîf dido. Pirsa duya dibê em komika pênaseya fonksiyonên li jêr bibînin. Sê cûre cema hebûn, fonksiyona tam û ya kirt û ya kokî û piştî wê bikaranîna li ser wan. Fonksiyona yekem fonksiyonek tam e. Li gorî em zanin komika pênaseyê R ji negatîf bêdawî ta bêdawî pozîtîf. Fonksiyona duyem kok ji pileya duyem. Mercekî wê cema hebû koka cx mercê wê divê cx mestir yan yeksanî sifir be. Tê bi wateya sê derxistinî x mestir yan yeksanî sifir. Ji pila yekema karin nas li alîkî nenas li alîkî bû sê mestir yan yeksanî x. Em vê. biguherin dibe x yeksanî sê yan piçûktir. Ango de bû ji nêgek bê dawî ta sê navbera girtî. Carê me bi rêbazek dî jî çêdikir tabloya hêmayê. Karin wê jî kar bêne. X Nêgatîf bê dawî. Pozîtîf bê dawî. Raveya me sê derxistinî X e. Ya ku yê dike sifir sê ye. Berî kokê dijî hêmayê bû pozîtîf û piştî kokê wek wê ye. Ev ya rast e. Ber em hejmarên X yê ku encama pozîtîf didin me em dixwazin. Fonksiyona siya belavkirina di navbera du fonksiyona de. Yek jê kok û ev na tan lê divê em darî çav bibin di paranê de ye. Di paranê de em zanin dema me par kir yeksanî sifir X yeksan nêgatîf dido ev hejmar nabe em deynin de yek bû ra şpilî nêgatîf dido. Ya kokê divê yeksan sifir yan mestir bê ango X mestir yan yeksanî sê de dido bû sê Ta pozîtîf bê dawî. Ev me ya her fonksiyonekê bi tena wê derxist. Lê ya fonksiyona menî giştî de tiştê hevbeş navbera de yek û de dido. Ev ji sê dest pê kiriye û bi ar ji pilî nêgatîf dido. Wek ku me carê ser rastekê nîşan dikir wê derkevê ji sê. Ta bê dawî. Em karin ser rastekê jî bidin xuyakirin. Ev sê dest pê kir. Û fonksiyona dî hemû ji bilî nêgatîf dido. Tişta hevbeş wek bînin bû sê ta bêdawî. Fonksiyona siya fonksiyonek tam hatiye û ya pêre kert. Tam ara Ti pirsgirêka me pêr nîne. Lê li vir ya ku paranê dike sifir x e. Dema ku em hevkêşeya xwe çêkin bû x yeksanî sifir. Ango de bû a ji pilî sifir bû. Fonksiyona menî pêncan hevdana di navbera du fonksiyonên tam hatiye. Ev a û ev a. Ji ber vê yekê dimênê konka pênaseyê a. Ango em belavî hev bikin dibê di do x de nêgatîf x komî çar x derxistinî di do sem vegeriyan fonksiyonek tam. Encama wênî dawî do x da komî sê x derxistinî do. Fonksiyona menî şeşa fonksiyonek kertî ye. Em parana xwe bikin sifir. X dan komî yek yeksanî sifir. Li şagirtino li vir tiştek bala me dikişîne. Berî niha ev hevkêşe bi me re derbas bûbû. Dema X da pozîtîf e. Komî yek ew jî hejmarek pozîtîf e û pozîtîf komî pozîtîf nabe sifir. Li vir me digot hevkêşeyek çara wê tune dirada. Ji ber vê yekê da Dibê ar. Di vir ev raveya ha di ra de ti carî nabe sifir. Fonksiyona hefta dîsa fonksiyonek kertî ye. Em parana xwe bikin sifir. Em mêzên dirya dahûrandina rasterast de deh hejmar komkirina wan ya deh bê, hevdana wan neh bê, kom yek û bi neh re. Hevdana wan neh e. Komkirina wan deh e. Yan x yeksanî nêgatîf yek e û yan jî x yeksanî nêgatîf neh e. De yeksanî a ji pilî nêgatîf neh nêgatîf yek. Ya siya kok lê ji pila siya ye. Hejmarek kit. Ji ber ku kit e, komika pênaseya fonksiyonê wek komika pênaseya nava kokê de ye. Û di nava kokê de hejmarek kert ya ku paranê dike sifir nabê hefte bû ar ji pilî hefta bû. Şagird min gihan pirsa siya. Divê di rewşên li jêr de em bibînin ku F yeksanî C yan na û çima. Di fonksiyon dane me divê her du fonksiyon yeksan in yan na. Berî em herin bersivê em bênin bîra xwe. Fonksiyon komka pênaseyê jêr hebû û komka nirxan. C û rêgeza girêdanî. Û C ew jî komka pênaseyê heye û komka nirxan rêgeza girêdanî. Dema ku komka pênaseyê DF û DC wek hev bin û komka nirxan em zanin fonksiyona de dema ku tu mercê jêr nadêne R. Wê demê çi cem dimêne rêgez. Dema rêgez jî yeksanbûn di navbera wan derket û komka pênaseya yeksanbûn derket, wê demê ez dibêjim fonksiyona f yeksanî fonksiyona c ye. Em werin li vir meyzêne. Fx fonksiyonek kertî ye. Ya ku paranayê dike X yeksanî sifir e. Ji ber vê yekê komika pênaseya F yeksanî A ji pilî sifir be. Werim C X. Berî ez bêjim zê rêgeza girêdanê kurt kim, divê ez komika pênaseyê derxim. Ev wek merd carê derbas bûyî, ev hevkêşe di ra de çare nabe. Kî dimêne hevkêşe ku em bikin sifir, x yeksan sifir. Ji ber vê yekê jî d, c, a ji pilî sifir bû. Mercê yekê pêk hat, d f yeksanî d, c. Ma cem min rêgeza girêdanî. Ev berê kurt kiriye û hazir kiriye. Em werin vêna. Ev ne sifir e, ji ber vê yekê ez karim wa bi hev re kurt bikim. Cx derdikeve x derxistinî yek belavî x wek rêgeza girêdana f derket. Ji ber vê yekê ev yek, ev dido, em dibêjin fonksiyona f yeksanî fonksiyona c ye. Em werin ba her du fonksiyona. Berî her tiştî komka pênaseyê. Ya f x da komî x derxistinî şeş yeksanî sifir. Gelo çi hejmar hene ku em hevdan kin nêgatîf şeş derkeve û komkirina wa yek? Her du hejmarê me pozîtîf sê û nêgatîf dido. Te ji ber vê yekê de F dibe A ji pilî nêgatîf sê dido. Lê ya ca X da derxistinî neh yeksanî sifir derdikevê. X yeksanî nêgatîf sê, X yeksanî sê. Da ca yeksanî A ji pilî nêgatîf sê siya be. Em bînin ku komkê hejma komka pênaseyên wan ne wek hev derketin. Ji ber vê yekê em dibêjin F ne yeksanî C. Ya siya Fx yeksanî yek belavî X ya ku paranê dike sifir sifir e. Ji ber vê yekê de F yeksanî R ji pilî sifir bin. Parana ce x kab komî 4x yeksanî 0. X x dam komî 4 yeksanî 0. Dîsa derket me re yek ji vanakê gona be 0 wê demê x tenê 0. Da ce yeksanî R ji pilî 0 be. Em bînin komkê pênaseyê wek hev derket. Em werin rêgeza girêdanê. F kurtkiriye û hazir e. Em herin ca x. Paran par x dam komî 4. Paranê de x dam komî 4 x. Vir şagirtno mezin x dam û komî hejmarekê nayê dahûrandin ji ber ev rababim dikin 0 çare jêr nîne. Lê li paranê de x hevbeş heye. Em karin x derxin hevbeş di paranê de. Li vir ev rava vê raveyê re kurd dibe dimêne yek belavî x derket wek rêgeza girêdana f. Her du merc pêk hatin ji ber vê yekê f yeksanî c. Pirsa çaran dibe em a x bi awayê herî sade bibînin û piştre komika pênaseya a bibînin. Li vir şagirtno a x hevdan di navbera du kerta de hatiye. Misadekirinayê bigerin lê berî misade bikin hejmarê ku paranê dikin 0 divê em wan nas bikin. Di vir de em hevkêşeya xwe çare kin derdikeve x yeksanî 0 û x yeksanî 3. Û di vir de du hejmarê ku komkirina wa 4 be û hevdana wa 3 be derdikeve 3 û yek. Ev hejmar tev ji me re nabin. Ji ber vê yekê de dibe R ji pilî 0 û 1 û 3. Ji ber çi vê pêşî me komik derxist ji bo em karibin sadekirinê bikin. Em werin a x par da ahengek damî cem me heye. A x ev ahenga damî dibe x derxistinî 3 hevdanî x komî 3. Par da paranê de x hevbeş bû x derxistinî 3. Kerta dî de dibe x komî yek wek xwe dimêne li vir diriya dahûrandina rast de rast de dibe x komî 3 min biguherin li vir x negatîf 3 li vir negatîf 1. Komka pênaseyê bû cema negatîf 3 negatîf 1 0 3. Li vir x komî 1. Hemû bûn hevdan û di kertê de nû vir em karin kurtkirinê bikin. Ev vêr çû x komî 3 bi x komî 3 re çû ev vêr çû ma cema 1 belavî x. Goz li vê meyzênim ke fonksiyonek nû karin bêjin de ya vê ya vê bi tena xwe dibe a ji pilî 0. Me bideyn de ha. Lê min ji bîr nekin ev ji vir derketiye. Ev ji vir hatiye komka pênaseya tevahiyê ye. Ev ya piştî kurtkirinê. Em werin vê fonksiyonê. Li vir negatîf 3, li vir negatîf 1. Da yeksan R ji pilî negatîf 3 negatîf 1. Em werin di vê para vê parê de du hejmar komkirina wa di do bê û hevdana wa negatîf 3 x. Komî sê û X derxistinî yek. Paş pila yekem wek xwe dimîne. Hevdanî ahinga damiya X derxistinî yek hevdanî X komî yek belavî X komî yek. Li vir ev rave bi vê re çê, ev bi vê re çû, ma hevdana di kevanê wek hev. Ji ber vê yekê atş X bû X derxistinî yek tev dan. Ev tena xwe di vir de bû ra. Ji ber bû fonksiyonek tam. Lê berî kurtkirinê di hejmarê dî hebûn me bi kar netanîn ji ber paranê dikan sifir. Pirsa pêncem dibe heger fx yeksanî x komî yek belavî x derxistinî du û cx yeksanî 4x komî 4 belavî x derxistinî du du fonksiyon bin û hx yeksanî fx belavkirinî gx hx yeksanî fx belavkirinî gx. Divê em komika fonksiyona h binivîsin û piştre hx bi awayê herî sade binivîsin û em h1 û h5 bibînin. Em ê beşekî jê çarekin yê mayî bimênê karê malê ji werin. Em werin ya yekem. Da f. X R şpilî di duwa. Ya ca ew jî R şpilî di duya. Ango tê bi wateya Her du yeksan bes bera. Her du komka pênaseyên wan yeksan derketin. Komka pênaseyê bi tevahî de yeksanî de if qetandin de cere dimêne wek komk. Beşê duwa ji pirsê divê em werin belavkirina di navbera wa de derxin. H x yeksanî. F x vir bû x komî yek belavî x derxistinî du û parana wê 4 x komî 4 belavî x derxistinî du. Li vir şagirtno. Tu kurtkirin niha nîne ji ber vir komkirin heye û endam ne wek hevin jî kurtkirin nîne. Lê em xwe şik bala xwe bidinê de. Paran yek e û x li vir heye û li vir heye. Ez dibînim 4 zêde ye yan hevbeş e. Dema ku ez hevbeş derxim dimêne x komî yek belavî x derxistinî du. Ev vê rabû. Kîma cem e? Yek belavî çar. Fonksiyona neguher. Ango ez karim deynim x komî yek belavî x derxistinî du çar hevbeş dimêne x komî yek belavî x derxistinî du. Ev vêreçû fonksiyona me piştî kurtkirinê h x bû yek belavî çar. Bi şê dibiya ji vê pirsê ev ma ji we re. Çi dibêjê me? Dibê ha yek bibîne û ha pênc. Di hişê xwe de lê meyzenin û êdî bersivê bidin. Heta waneya werê hûn bimênin kêf û xweşiyê de. Spas.